Asta yekemîn ji operasyona kontrolkirina bajarî Helebê bidawî bû. Li gorî daxuyaniyekê ji hêla odeya operasyona Ceyşil Fetih, di asta yekemîn de berên rikberiyê navçeya El Esed û Hezar û Heftê Malî kontrol kirin. Û bi vî awayî asta yekemîn ji operasyona şikandina dorpêçê li ser bajarî Helebê bidawî hat. Heman odeyê dazanîn gotiheyama asta yekemîn de ji operasyonê, bi dehan ji leşkerên rejîmê û milîşiyên wê hatin kuştin û hejmarek mezin ji leşkeran hatin birîndar kirin. Her wiha zirarên mezin gihiştin ceblexaniyên wan. Ji aliyekî din ve hat zanîn goderdora 30 çekdarên milîşiyên Îranî û Iraqî jî hatin dilgirtin. Di heman demê de odeyê eşkere kir got ew ê di pêşketinên xwe de berdewam bin. Û di asta yekemîn de ew ê berê xwe bidin navçeyên di bin destê rejîmê de li Hemdaniyê, Meşarqa û Salahedîn. Da carek din kontrol bikin. Ji aliyekî din ve tevgera Ehrar Şam diyar kir, gowan ji hejmarek eniyan êrîşek berfireh li ser hêzên rejîmê li Rojavayê bajêr kirin. Û armanca wan ew e got dorpêça li ser 300 hezar sivîlên li taxên Rojhilatê bajêr bişkînin. Tê zanîn got operasyona kontrolkirina Herêbê, beriya çend rojan ji hêla 14 grûpên di bin sîwana berên rikberiyê dest pê kir. Da carekî din bajêr ji hêzên rejîmê û milîşiyên wê paqij bikin.